Dem baş hekar piştî ku artêşa Tirkiye hêzeke wê hat li serbazgeha Zilêkan li wî mihwerî xwe cih bû ji bi hana wê yekê ji bo rahênan kirin bi hêza Heşda Wetenî li nava wê serbazgehê de lê li direngiya şeva derbasbûyî de heta ku ev rûke jî sê debabên artêşa Tirkiye li senterê çiyayê Başîk xwe cih bûyne digel hêzeke wan bi bahana wê yekê ji bo parastina vê serbazgehê çunku wek wan daye diyarkirin Bo duwemîn car e çekdarên DAIŞ hêrişê dikêne ser vê serbazgehê. Lewra di duhî direngiya şeva derbasbûyî de sê debabên artêşa Tirkiya li Çiyayê Başîk sabit bûyne û ji bo wê yekî dibêjin ku bi bawrdamana çekdarên DAIŞ bikin her wesa parastina ewî leşkerê xwe bikin evê ku di serbazgeha Zirêkan de. Cuda ji Başîk hekar min vêt amaje bi wê zanyariyê bikim ku li vî demî de beriya ku digel we de bi awayekî rastewxwe bihên vê rûmalê. Li Rojava Şingarê çekdarên DAIŞ bi rêka otombêleka bomrêjkirî digel çar xwekujan hewl da nêzîkî sengerên pêşmergeyî bibe li Rojava Şingarê li Domîs lê li pêşiya bike sengerên pêşmergeyî ji bal firokên hevpeymana ev otombêle hat teqandin ku çar xwekujên çekdarên DAIŞ jî tê de bûn. Ji aliyekê dî ve min vêt amaje bi nahiya Eyaziyê bikim ku firokên hevpeymana karîn karwanekê otombêlên mudereeyên çekdarên DAIŞ ku heft muderee bûn karwanê van otombêlên wan bordûman bike. Di encamê vê de jî her heft mudereeyên çekdarên DAIŞ li senterê nahiya Eyaziye hatin ji nav birin. An ku dişên bêjin di mayê van 24 demjimêre de firokên hevpeymane li her yek ji Eyaziye Herwesa li senterê Şingar jî bordûmana otombêlên çekdarên DAIŞ kirîne. Felesîfan ew otombêlên DAIŞ yê bombekirî ku hatine teqandin, aya ji aliyê pêşmergeyê ve hatine teqandin yan jî ji aliyê balafirên hevpeymana ve hatine teqandin? Hekar eva ku direngiya êvara evro xwe nêzîkî sengerên pêşmergeyê kirî li Rojava Şingarê ji bal firokên hevpeymana bordûman hat kirin û hat teqandin. Herwesa ewan otombêlên midere'ên Çekdarên DAIŞ'î li senterê nahiya Eyaziye jî her ji bal firokên hevpeymana hatin bordûmankirin. Li heker babetê germê rojeva van senger ew e velivîna artêşa Tirkiye ew hêza ku li Zilîkan bû çiyayê Başîkê zêdetir rengvedana xwe dîtiye ji bo wê yekê ku çunke welatê Tirkiye amaje bi wê yekê kir bo hatina vê hêzê bi tenê ji bo rahênakirine ji bi Ewan hêza Sunniya Heşda Weteniya ku Sunnî mezheb in li wê derê ji bo beşdarîkirin di kontrolkirina Mûsil de. Lê velivîna evê hêzê ji bo Çiyayê Başîkê rengvedanên dîv xwe de înayne. Belê Sîpan velivîna vê artêşa Tirkiye li bo Çiyayê Başîkê bû yan jî ew velivîne bi armancê bû hêzeka dî zêde bûye yan jî çi sedemên din hene? Belê, hekar gorî zanyariyê li ber destê me hîç hêzeka dî nehatiye nardin ji bo serbazgeha Zilêkan. Lê velivîna evê hêzê ji wî ji senterê serbazgeha Zilêkan bo Çiyayê Başîkê ku li xariya Çiyayê Başîkê xwecih bûyîn ev her sê dababên artêşa Tirkiye çavdêr bi wê çendê dizivirîn. Ji ber ku kontrolkirina Mûsil nizîk dibe. Lewra artêşa Tirkiye jî divê Sinûrekê berfirehtir bide ber sîngê xwe ji bo beşdarîkirin di kontrolkirina bajarê Mûsil de digel hêzên Kurdî û herwesa digel artêşa Iraqê. Lewra velivîna vê hêzê rengê li rojanên dahatî de jî çavdêr bi wê yekê dibin velivînên zêdetir hebe û pitir li hin cihên din jî çekê xwe yê giran sabit bike ji bo yekê sinûrekê berfireh di destê artêşa Tirkiye de bit herwesa digel Heşda Wetenî ji bo beşdarî bikin di kontrolkirina bajarê Mûsil de. Bele Sipan ew hêzên din ên Tirkiye ku binecin li Bamarnê û çendîn cihên din. Aya velêvîn bi wê hêzê jî hatiye kirin? Hekar herêk ji ser firokxana Bamarnê û herwesa senterê qeza Amêdiyê û herwesa li komalgeha Sîriya ser bi nahiya Şêla Dizî û herwesa li Kanî Masê eve baregayên artêşa Tirkiyê ne yan mîta Tirkî ne li vê deverê ku li van ciha jî çekî giran tê de heye. Lê piştî ku hêzeka Artêşa Tirkiye ji serbazgeha Zilêkan hatî veguhastin, heşt midereyan ku heşt debabên artêşa Tirkiye hatin veguhastin ji bo senterê Firokxana Bamernê ku pêştir NRT bi wêne dabû diyar kir li 13 û 14 vê mehê ku li 13 mehê ew çekî giran di nava wê firokxanê de nebû beramber de li 14 heyvê çekî giran hatbû zêdekirin di nava vê firokxanê de. Ev e jî amajeyekê bo yekê çavdêr dibin ku ew hêza li serbazgeha Zilêkan nehatiye veguhastin ji bo Tirkiye belku hatiye veguhastin ji bo wan baregehê ku ev ê li vê deverê heyîn. Belê Span derbarê Şingalê niha rewşa Şingalê beriya tu. Tevlî nûçeyan bibî teqe hebû? Nexêr hîç teqeyek nebû bi tenê wekû min amaje pê kir ku ava li rojavayê Şingarê ew otombêla ku hewl day nêzîkî serbazgeha Domîz bibe li wê deverê lê ji bal firokên hevpeymana ku hatî bordûman kirin ku çar xwekuj jî digel dabûn. Belê zor spas bo nûçeganê NRT Sîpan Amêdî ku bi awayekî rasta xwe li dû kir.